Belê. Em ê îro çi bêjin? Em ê mesela Sultan û wezîrekî wî xayîn û baxçevanê ku ji bavê wî Sultan bûye baxçevanê wî bûye û bavê wî rehmet kiriye ketiye dewra xwe wî baxçevanê bavê xwe degiş nekiriye pir qedrê wî zanibûye. Em ê vê meselê bêjin. Îca camêrekî do deh vîdeo ji min re şand. Yek we'zê ew kê Stenbolê bû baş pîskop bû Soçî ye. Û yek jî ê mala bû. Ya ewî li Încîlê dinihêrî digo, mala jî li Quranê dinihêrî digo, Subhanallah we'z eynî bûn. Dixwazim we re par bikim. Keşe digo Încîl divê Xweda pir ji însana hez kiriye. Ji xweliyê çê kiriye, rih kirêye, piv kiriye bûye însan zehf hez kiriye ji însana. Încîl divê însanekî ku însan bi çavê xwe dibîne û Xweda jî hewqa jê hez kiriye. Ku jê hez neke ji însana, Xwedê navîne, ji Xwedê hez nake. Însan gere edaletlî bin. Divê yek însanek çûyî cenetê ku çiqa hizkirin heye li wirê, çiqa edalet heye, çiqa tiştê xweş hene, divê melekê nava cenetê re divê hûn li vir çi dikin? Divê em li virê em ê xizmeta însana bikin, em hizkirinê bela dikin, em edaletê goreva me yê. Divê ku edalet li dinyayê tune bûye, ev însan pirî ku mîna însanekî ku di rojiyê de tî be, hewcê edaletê û hizkirinê bûye, divê gotiye sed ton hizkirin bide min. 500 ton edalet bide min. Wisa nizam çi bide min divê ev milyaket jî çûyî ku bîne divê ev însan düşünce kiriyê gotiyê ya Rebî. Ev ez pirê ku li dinyayê ev tişt tune bûn min jî xwest ya hewqa ton û eşya tişta bîn ez ê bi çawa bibim. Divê milyaket diçe û tê wekî te dî van cizdanê ku Extiyarê me perê xwe dixistêne êzî. Mîna vêga ku tu diçî ba qoyimcî wisa mîna parzûma hene devê wan benikin gustîr mistîra dixinê. Divê tiştekî wisa tîne didi desta divê aş te re. Divê yawo min bi tona xwestibû. Min 500 ton hezkirin xwestibû, 100 ton edalet xwestibû, nizam çi xwestibû. Divê em li vir toxim didin. Ti hezkirinê tê bibî toxim bavî jî qelbê xwe wê li wir zêde bibe û bibe bi tona. Ti edaletê bikî qelbê xwe wê zêde bibe bibe bi tona. Ev ya ê keşe û li Încîlê dinihêre digo. Ê mala jî mala digo mesela gunê kîbayîr. Qetil, zina, araq van gunê na. Evana gunê ku beden dike. Bedena meriv. Gava ku yek here haşa zinyayê bike, zane ku guneyê çûyê kiriyê pir yalwarmîşê Xwedê dibe, dibê Xwedê min ev guna kir. Îca gunê qelb 300 qatî digo ji van guna gunetir e. Çawa yanî? Însanekî ku diçe li mêj dike, ku diçe hecê û tisbiya wî di destê wî de yê, tu lê dinihêrî zahîr e, tê bêjî milyaket e, tu îhtibara xwe pê didê û ji însana hez nake di qelbê xwe de keysa wî li kî bê tiştekî davî jê yê. Ew gune digo 300 qatî ji van gunê ku laş dike wek araqê, wekî zînayê, wek va tiştê gunê kîbayîr digo guneyî. Maşallah. Yek heşe bû, yek mala bû, dehe vîdeo ji min re şandin, min jî dî min dixwest bi we re par bikim. Em werin hîkaya xwe. Dibê Sultan dimire. Sultan dimire kurê wî dikeve şûnê. Baxçevanekî bavê wî heye pir delal e. Merivekî sakîn e, wisa melahîm e, zehf delal e. Divê ew jî pir ji vî baxçevanê bavê xwe hez dike. Yanî ne bi çavê baxçebûnvaniyê lê dinihêre. Ha divê ji sarayê de vi wekî ku bîna bavê miştetî. Hewqa jê hez dike. Divê wezîrê wî milê rastê hem di dewra bavê wî de ji baxçevan aciz bû û hem jî di dewra wî de sadece binê xiyaneta qelb. Ne ku tiştek pê kiriye merivkî feqîr e jî. Divê yaw ez ê çi bînim serê vî baxçevanî? Ez gere tişkî bînim serî ku wezîr serî wî jê kir. Yoksa ez pir jê qiçik distînim yaw. Divê rojekê wezîr divê ez ê derên bigerim êlo sultan. Hewa bistînim divê wezîr jî diçi ji yê evê ku nanê wan çêdikit sarayê de vêga divên aşçî. Divê sultan ne li vir e çû nayê nanê nîvroj min re gotiye nayê. Sultan jî ji sîra pir aciz e. Ti car em sîra naxin xwarinê ka îro sultan ne li vir e sîra bol têkî. Divê Aşçî jî sîra lodek sîr dike xwarinê û lê dixin dixwin, gazî baxçevan jî dike, baxçevan jî têr dixwe û tê nanê xwe dixwe, wezîr divê yaw baxçevan me çi xetakî kir? Divê çi bû wezîrê min? Yaw divê Sultan gava ku çû got wextê ku ez dageriyam hatim tu gazî baxçevan kî bira were ba min. Û tu zanî ku Sultan ji sîra dîn dibe, bîna sîra herê xwe winda dike. Kamê çawa bikin? Ê welleh divê wezîrê min nizanibû. Merivkî pir feqîr e baxçevan. Wezîr divê baxçevan ez ê li te şîreta bikim. Ê divê de wezîrê min bêje bo Xwedê belkî tu min xelas kî. Divê ku tu gava sultan were here wê ji min re bivê ez ê gazî te kim. Gava ku tu min gazî te kir hatî ba sultan kevinka xwe bide ber devê xwe û Destê xwe bide serê. Berê xwe jî jê biguhêr. Bira bî neçê aciz nebe. Divê tamam marifkî feqîr ye. Oyînê siltan nizane û yaniqiya siltan nizane wezîr nizane mîna û yaniqê me vê dewrê. Divê sultan dadgeri tê wezîr diçi pêşiyê ber derê sarayê divê sultanê min divê ha. Heyra divê rehmetiyê bavê te jî Zaf rû dabû wî baxçevanî, te jî dayê ye. Di heqê te de xeber dide, min gotiye ez ê bêjim bira serê wî jê kir, min gotiye tu yê aciz bibî ez ê ji te re bêjim. Yaw divê baxçevanê bavê min merivkî zaf delal e, wezîr tu çawa wisa dibêjî, divê xwedê wekîl wisa yî. Zik di ber sonda. Ê divê divê çi di heqê min de? Got wela li ciya divê xweska sultan qe gazî min nekira, Û ez neçûma dîwana wî, bînek ji devê sultan tê, ez nefret dikim jê. Tu bawer nakî ez ê vêga gazî kim bira were. Ê divê şika gazî kê? Gazî dikin ê bira baxçewan were, ê wezîr wî şîret kirî, gotî tu kevin kê bidî ber devê xwe, tu destê xwe bidî serê berê xwe da gerînî. Sultan lê dinihêre kevinik li ber devê wî. Destê wî li ser kevinikê yê, berê xwe jê dadigerîne. Sultan lê dinihêre, divê baxçevan, divê ha divê tî dî extiyar bûye û tu emekdarê bavê min î jî. Ez ê te bişênim vêga xezînê, bira emekliya te bidin te û bira 20 zêrî jî zêde bidin te. Vayî min di zikê mektûbê de yaz kirî, tu vê mektûbê venekî. Tu vekî nadin. Mektûba xwe ra dike tê. Tê wezîr li devê deriyê divê siltan ji te re got çi? Wezîr divê ji xwe wê siltanê vêga serê wî li vir jê ke. Divê wela hal û mesele ev ji min re wa ku. Te şandiyê ku divê wela ji min re gotî her ba filan kesê xezînê di xezînê de dişixole hal bikî wî şandiyê ba celatçiya divê eviya xayînê hat nat serê wî jê kin. Divê wezîr divê ya û textiyarî tu nikarî herî hinekê perê te ji te bistînin. Ka tu mektûbê bidî min ez ê herim perê te bistînim û werim. Divê temam wezîrê min ser çava merivkî feqîr e. Divê wezîr diçe û ew jî dadgeri car di baxçe divê sultan jî aciz dibe divê ya ev emekdarê bavê min bû û av xeta kir û ez aciz bûm wî şand ba celatçiya serê wî jê kir divê radivit di oda sarayê de diçe tê li ber pencereyê dinihêre wela wayê baxçevan li nava baxçeyê diçe tê tiştekî dike. Divê gazî baxçevan kim re bê. Gazî baxçevan dikin tên divê baxçevan divê ha divê nem te şandibû ji bo perê emekliya xwe bistînî. Ê divê bi Xwedê wezîrê sultanê min ez ba te derketim wezîr nehişt herim got ez ê herim. Pêka mektûb te da wezîr wezîr çû divê erê. Allah Allah. Yaw divê ez ê pirsekê ji te bikim divê kerem ke. Divê çima ku tu hatî ba min cara dinê te destê xwe da ser devê xwe kevnik da ser devê xwe berê xwe wir de dikir û tu vêga nakî. Ê divê sultanê min ji Xwedê ve eyan e ez ji te û bavê te re pir sadiq im. Û tu ne li vir bûy do wezîr rabû got Sultan ji bîra sîra aciz e wezîr jî ji aşçî re gotû sîra di ewkê ke di xwarinê ke me xwaribû wezîr ji min re gotî tu kevnikê bidî ber devê xwe destê xwe bidî ser pozê xwe berê xwe wirdekî min ji wê kir sultanê min. Wê wezîr çû. Sultan divê wezîr şîfa xwe dî. Tu were bibe wezîrê min.